Bi dilxwazî, mereq, hezkirin û jiyaneke hevbeş û komînal ew karên hesinkariyê dikin. Ev 40 sal in ku Henan Şêx û hevjîna wî Fatma Şemo yên ji Efrîna dagirkirî bi xebatên hesinkariyê re mijûl û xerîk dibin. Henan Şêx û hevjîna xwe Fatma Şemo piştî koçberiyê niha jî li Şehbayê dimînin û bêdûdûlî xebatên ku li Efrînê dikirin li warê koçberiyê li Şehbayê jî dewam dikin. Henan Şêxo ji Rojava TV re behsa karê xwe dike. Ji Efrîn em li ber destê Ermeniya şixulîn. Ermeni ji Kilis Doğu hilbîne hatine çoy Kurmênc Fere. Ermeni, Kurd, Zer yî tevev bû. Li ber destî gêniya em elimîn demircî, elimîn yapiyê, hesinkar, cûtkar. Ev karî me karê cûtkara ye ew e, rêncber a. Rêncber bi xwe yanê cûtarî, miletî Kurd. Em tişta çê dikin, em elimî li ber destê mielimê xwe me dikan vekir. Ê vê neqlê qiçkê me hûrikine nikan min re bişalin. Kulfet bi min re şixulî me dikan vekir. Eva dos e. Heva me niko lefond, me lefond, êkê çê bibe bi dosê êzinga be. Miletî me kurmanc van dişalinê. Ba'dî dor veda çi dike bi va dosê digire û peş dike. Navê kurmancî peşkirin e. Peş dike êzingî xwe qaling dibe mal. Fatma Şemo jî dibêje dema ku hevjînê wê xebatê hesinkariyê dikir ew jî pê re dibû alîkar û ev xebat weke xebatekê pîroz bi nav kir. Em li mal dişixulîn, paşê em çûn Sînaa. Ji Sînaa jî dijmin bi ser me dat, em hatin vê derê mentiqa Şehba. Me li vê derê vekiriye. Ê li Êfî jî ana wîn heval dihatin cem me, dost û ehbab, şixul pir bû, kar pir bû, zehnet hebû. Şixulî me şixulekî miqedes e, şixulî me ê kevn e, kewaya sinkar e. Mentiqa me yê kurmên ça bû û newal bûn, cot lê nedişixulîn, hevcarî bi tekî jî çêdikirin, gîsin çêdikirin û das û tevir û necaq diçûn ber darê zêtûna, her yekî yekî dikir dest xwe, diçûn pê zêtûna xwe pak dikirin. Va girnêşit binî dara, pê binî dara di xwe vedidan. Ê şixulî me pir kevn e, miqedes e. Piştî ku dewleta Tirk a dagirker sala 2018 de Efrîna Kurdan dagir kir, xelkê wê yê resen neçarî dûrketina ji mal û welatê xwe bûn. Niha jî koçberên Efrînî li Şehbayê bi cih bûne. Tevî vê yekê û rixmî zehmetiyên heyî jî gelê Efrînê teslîm nebûne û her li dû berhem, huner, çand û xebatên xwe yên kevnare û dêrîn mane.